Di demsala havînê de gelek êş û nexweşî çêdibin bi sedema germbûnê. Di vê demsalê de ya ku li ser bajarê Dêrikê de hatî, navendên tenduristiyê dibêjin, nexweşiya hemamaltiyê bi rengek berfireh di nava mirovan de belav bûye. Her wiha dibêjin, di mehê de zêdetirî 50 nexweşên hemamaltiyê tên navendê. Ev nexweşiya ku çêdibe ji beşek ji wan beşê bakteriya ya ku tê naskirin bi navê Brucella. Gelo sedema sereke ji vê nexweşiyê re çi ye? Gelo rewşa aloz ya ku bajar tê de derbas dibe, dikeve di nav sedemên vê nexweşiyê de? Yek ji welatiyan dibêje ku sedema sereke ji vê nexweşiyê re şîrê nekelandî. أسباب الحمى المالطية نقدر نقولها ثلاث حالات. أول شيء الحليب الفاسد، الحليب الغير معقم، الحليب الغير مغلي لدرجة يقتل الفيروس اللي موجود أو الميكروب أو الجرثومة اللي تسبب الحمى المالطية بعد انتقالها إلى الفم وإلى المعدة وتسبب مشاكل مرضية في جسم الإنسان. هاي الأسباب الأساسية والرئيسية في الحمى المالطية. Her wiha welatiyek dibêje riya şaş şikaranîna kargehên ticarî dikeve di nav sedemên vê nexweşiyê de. Maltiyê, ji bo yextê de çêdibî, ji bo va muameleyê ticarî çêbî, ji bo esbabê şîr nayê kelandin, ev mesela boza, maboza gelek çêbîne. Vê sebebê dihêlê maltiyê zehf vê nêvî miletê me de. Her wiha welatiyek dî dibêje, ji bilî şîrê nekelandî, dibe ku pêdeviyên jiyanê bi rengek baştir werin amadekirin da ku mirov xwe biparêze ji vê nexweşiyê. Ev nexweşiya hemê maltiyê gelekî muntişir bûye îsal xaseten. Belkî rojê 10 haletên cem me mistewsifê. Û em dixwazin ji pîrekayê malê şîr xweşik bikelênin, paqijiya zêde çê bikin, hîmayeta zarokê xwe dikin. Mane hengî gelekî muntişir bûye ji ber hîmayeta zarokê xwe bikin bes. Tevlî jimara bilind ji nexweşan gelo navendên tenduristiyê li bajarê Dêrikê ta çi radeyê karibin alîkariyê bi wan re bikin.